Profesör Doktor Michel Lisenberg ji Hollandayê beşdarî sempozyuma pêncana navnetêwiya Kurdiyatê ku îsal bi mijara xebatên Mela Muhemedî Bazidî û Alexander Augusto Jaba hatiye li darxistin beşdar bûye. Wî li ser Mela Muhemedî Bazidî û Rojhilatnasiya Rûsan pêşkêşî kir ew dibêje ku her du kesahetên di heman sed salê da bo rewşenberiya Kurdan karekê girîng kirine. Ji ber ku Mela Mahmûdê Bayezîdî wekî zaneyê Kurdî yekem derbare dîroka wêjeyî Kurdî nivîsandiye û gelek tekstên folklorî jî konkiriye û jî derbare dîroka adetên Kurdî nivîsandine yani ew pirtûka adet û rûsumat nameya ekradî ye pir bakêş ji ber ku etnografiya yekemîna Kurdan e û ew ji destê Kurdek hatine nivîsandin. Ji zanîngeha Mêrdîna Artukleyê Mamoste Leyla Kaplan jî li ser xebatên Bazidî yên derheqê jinê da pêşkêşî kir. Ew dibêje ku Bazidî di pirtûka xwe ya bi navê adet û rûsitnameya Aqredî da bi awayekê gelemperî behsa rola jina Kurd bi taybet jî jinên koçer dike. Lê Mela Mahmûdê Bayezîdî diyar dike ku dibêje jin di alî marîfet em bijin kemal, hiş û em bijin merhemetê da li ser mêrê ye, raserê mêrê ye yani ew ji mêran dilnermtirin, naziktirin, rehme wan zêdetir e û dibêje jinên Kurd ên koçer ku behsa wan dike dibêjin wek Ewropayiyan serbestin dikarin di gel biyaniyan baxivin û mêrê wan ya jî em malbata wan jî di vê mijarê da tiştekî nabêjin çünkü ji jinê xwe bawerin. Her wiha di sempozyumê de nivîskar Ziya Avcı ji ber berhevkirin û wergera xebatên ser Mela Muhemedî Bazidî û Alexander Augusto Jaba hêjeyî xelatê Rûmetê hate dîtin. 15 sal belena ye yuan adet û rûsumat nameyê ekradîye yani örf û adetê Kurdan e ye yuan çil çîrokên Mela Muhemedî Bazidî Seydayê Bayezîdî ku berhevkirine û şerefnameya Seydayê Mela Muhemedî Bayezîdî ku ji Farsî wergerandiye min transkriптê wan amadekirine. Sempozyum her sal ji aliyê beşa ziman û edebiyata Kurdiya zanîngeha wanê ve bin navê Kurdiyatê ve pêktê. Ew di her sempozyumê de kesayetên girîngên rewşenbîrên ser Kurdî xebitî dikin mijar û di encamê de jî hemû gotara kom dikin û dikin pirtûk. Par çaremîn sempozyuma Kurdiyatê bû mijara temaya Kurdiyatê melayê cizîrî û mîra tawî bû, mîra sawî bû. Piştî sempozyumê 26 gotar gîştine berdestê me, zêdetir gîştin lê piştî pêvajî û hekemtiyê me wek kitêb çap kir bi navê Melanasî. Her sal bi wî şeklî em xebatekî akademîk derdixin. Lisenberg hêvî dike ku carek din zêdetir xwendekarên zanîngehê jî wek guhdarvan beşdarî sempozyumê bibin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.